Bajarê Kobaniyê bi fikr û xemgîniyeke mezin çavdêriya pêkanîna peymana 29 ê Çileyê ku di navbera Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî de pêk hatî dikin ku tê texmînkirin qonaxeke nû li ser bingeha hevkariyeke rastîn û rêzgirtina ji bo taybetmendiyên herêman bi taybetî jî taybetmendiyên herêmên Kurdî û ya Kobaniyê bi sembola wê ya dîrokî, çandî û têkoşînê ava bike. Lê belê tiştê ku me vê dawiyê li ser erdê dîtinî bi eşkereyî ji ruh û naveroka wê peymanê dûr in. Ji ber ku biryar tayînkirin û şekildayîna îdarî yê nû bêyî ku behsa îradeya gelê herêmê an jî beşdariya wan a rastîn di şekildana projeya wan de were kirin, têne dûrxistin. Ev rêbaz nikare weke gavekê ber bi entegrasyonê ve were şîrovekirin. Lê belê wekî ferzkirina rastiyekê ku dengê civaka herêmî û mafê wê yên rewa paşguh dike, ber bi bişaftinê ve hedef dide. Tiştê ku fikr û nerazîbûnê zêdetir dike, guhertina navên gund û herêman û ferzkirina navên ku nasnameya niştecihê wan ên resen nade xuya dibe. Yek ji wan jî ji nû ve bikaranîna navê Eyn el Ereb li şûna navê Kobanî ye. Em tekez dikin ku navê Kobanî ne bi tenê navekî erdîngarî û dîrokî ve tê sînordarkirin. Lê belê ew beşeke girîng ê nasnameya me ya çandî, zimanî û sembola dîrokeke berxwedanê û qurbaniyên mezin e ku ji aliyê xelkê vî bajarî ji bo parastina rûmet û hebûna xwe bi hezaran şehîd dane. Her hewldanek ji bo jêbirin an jî guhertina vî navî êrîşeke rasterast li ser vê nasnameyê ye û bi tu hincetan nayê qebûlkirin. Her wiha em balê dikişînin ser pratîkên têkildarî nebûna zimanê kurdî di qada giştî de di nav de nivîsandina navê navçeya Çelebiyê tenê bi erebî bêyî ku navê navçeya Çelebiyê bi kurdî li kêleka wê were nivîsandin, Israrkirina li ser bikaranîna tenê navê erebî heta li deverên ku piraniya niştecihê wan kurd in jî nikare tenê weke hurguliyeke îdarî were hesibandin lê wekî berdewamiya polîtîkayên erebkirin û marjînalîzkirina ziman û çanda kurdî tê dîtin ku ev yek bi eşkere ji hêla gelê herêmê ve tê redkirin.